Dayîk û bavên hêja, ez dizanim hûn çiqas bi bêhinfirehiyê li benda wan kêliyan dimînin ku zarokên we dilên xwe ji we re vedikin. Lê weqet fikiriye ku mifteya wan kêliyan ne ew e ku pirsgirêkek wî hebe, lê ew e ku ew wêrek be bi we re biaxive. Zarok ne dema ku hewcedariya wan hebe, lê dema ku xwe ew lehîs bikin, dema ku bizanibin ew ê neyên darizandin diaxivin. Ew dilê xwe vedikin dema ku em ji bo wan ne navendek çareseriyê, lê lîmanek aram bin ku dema hestên wan bahozî bin, karibin xwe lê bigirin. Vê hefteyê ji bo we pêşniyarek min heye. Dema ku hûn bi zarokê xwe re diaxivin, li şûna ku şîretan lê bikin, tenê û tenê ji bo ku wî fêm bikin, lê guhdarî bikin. Ka em bibînin piştî wê bêdengiyê dê çi çîrok derkevin holê. Ji bîr nekin, girêdanên herî xurt ne bi şîretan, lê bi hesta fêmkirinê tên ava kirin. Gohtara me ya behrire, li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekê dengî bi me re par bibkin. Ev peyam û dîyem li pêşa daxuyaniyê de ne.